Çekdarên PYD'ê di nava kampên derbiderên Efrînê li derdora Helebê keçeke 16 salî revand û berev ciheke nediyar ve bir û ta niha çarenivîsa wê nediyar e. Li gor Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê ragihandiye ku çekdarên PYD'ê di nava kampên derbiderên Efrînê li derdora Helebê keça 16 salî ya bi navê Rojîn Ebdulqadir di 19 meha çile sala 2019an revand û berev ciheke nediyar ve bir. Heman rêxistinê da zanîn ku hevdemê malbata Rojîn bi dayika xwe û nexweşiya wê ve mijûl bûn, bi taybet piştî têkçûna rewşa dayika wan, birayê Rojîn hewl da dayika xwe ji bo Helebê veguhêze. Di wê demê de çekdarên PYD pawankarî bi wê demê kir û demjimêr 1:30 şevê keça bi navê Rojîn Ehmed Ebdulqadir revand. Rojîn Ebdulqadir keça 16 salî xelka gundê Eşûnê yê navçeya Raco ye û ji dema revandinê ta niha tu agahî û zanyarî li ser wê tune ne. Çîroka wê yek ji sedan çîrok ku di nava kampên derbederan û li herêmên di bin destê PYD de çêdibin. Lê ji ber tariyek û qirkirinek ji alavên ragihandinê, binpêkirinên mirovî li nava kampên derdora Helebê ku bi Şehbayê têne naskirin nayên eşkerekirin. Lê li gor nehêniyên ku ji wir derdikevin ku bi sedan ji ciwanên Kurd ji bo leşkeriya neçar ya rejîma Esed hatine birin û di warê tenduristî de xemsariyek û neguhdanek li wan deran heye. PYD piştî şerê Efrînê pênc kamp ji derbederên Efrînê re dirust kirin û ta niha siyaseta wan li serê wan de dimeşîne û nahêle xelk vegerin ser mal û milkên xwe û yan herî kêm rê ji bo çûna taxên Kurdî li Helebê vekin û ji ber wê yekê Kurd di rewşeke xerab de di werzê zivistan û havînê de dijîn û tu kes çarenivîsa wan derbederan nizane.